Li her cihekî bin dembeş demê pêşkêşkirina bultena demjimêr şeşa me bultenê ji Nexweşxaneya Dêrkê dest pê bikin ku bi sedema rêveberiya wê ya 106 bêhtira kadir û fermanber û endamên nexweşxanê dev ji kar berdan ew kesên ku nexwendevan û bê ezmûn di sê mehan de dibine karmendê nexweşxanê û pisporên tenduristî. Li tevaya welatên cîhanê ew ê cihê girîngî danê ye, lê cem hikûmetan parastina jiyana welatiyan e. Ji ber vê çendê girîngiyeke mezin didine bordê tenduristî. Tevaya hewlan dixine girde ku tevaya pêwîstiyên tenduristî di nexweşxaneyan de dabîn bikin. Lê li cem rêveberiya PYD'ê tenduristiya welatiyê Kurd dikeve dawiya rêzbendiya girîngîpêdanê û li nexweşxaneya Dêrkê wê ku di pişt dîwaran de tê encamdan cihê metirsiyê ye. Yekem, beşên nexweşxaneya Dêrkê. Nexweşxaneya Dêrkê ji çend beşekî pêk tê, beşê hawarçûnê, beşê hinavan, beşê zarokan, taqîgeh, beşê eşya, beşê neştergeriyan, beşê nûrîngehên pizîşkî û derman xane û di dema dawî de jî beşekî taybet bi tûşbûyên vayrosa korona hate vekirin. Jêderên tenduristî jî dibêjin vekirina beşekî taybet bi vayrosa korona di nava nexweşxaneyeke giştî de ku rojane sedan welatî serdana nexweşxaneyê dikin. Berovajiyê tevaya yasayên tenduristî yên cîhanî ye. Ji ber ew beş wê bibe sedema belavbûna vayrosa korona bi asanî di nava xelkê de. Amêrên ku li nexweşxaneya Dêrikê hene. Li gorî ku raporta ARK'ê amade kiriye, nexweşxaneya Dêrikê tu amêrekî pêşketî tê de nîne. Bo nimûne, beşê hawarçûnê tu amêrek tê de nîne. Beşê eşya tenê yek amêr tê de kar dike û ew amêrê ku bi CT scan tê naskirin ji beriya sê mehan ve ji kar ketiye, têk çûye û heta weke niha jî nehatiye çêkirin. Mes'ed ango ansansêr, tevaya wan jî têk çûne û ji boy nexweşan bi kar nayên bi tenê yek mes'ed bi kar tê ew jî ji boy rêveberiya nexweşxanê ye. Beşê henavan tu amêrek têde nîne. Beşê zarokan tu amêrek têde nîne û eger zarok pêwîstiya wî bi çavdêriyê bê tu amêrek têde nîne ta ku jiyana wî ji mirinê rizgar bike. Sêyem, beşê neştergeriyan. Tevî ku amêrên pêşketî wî yê kevn jî ku kar dikin di nexweşxaneya Dêrkê de nînin. Neştergerî bi awayekî zêde têne encamdan ew jî ji ber ku li hember encamdana neştergeriyan pere têne wergirtin û bi taybetî neştergeriyên zarokbûnê û neştergeriya bêhvil û qirikê. Li nexweşxaneya Dêrkê jî tu neştergeriyên mezin nayêne encamdan weke neştergeriya dil. Beşê pêşwazî û hawarçûnê. Beşê pêşwaziyê ne di astê pêwîst de ye, bi taybetî dema ku rewşên hawarçûnê digihine nexweşxanê. Tevaya pizîşkan ji ber wan direvin û xwe diveşêrin, ew jî bi bihaneya hebûna vayrosa korona da ku tûşî vayrosa korona nebin. Ew haleta hawarçûnê wê çaverêkê heta ku pizîşkek razî bibe werê wî derman bike. Pêncem, Kadirên ku di nexweşxaneya Dêrkê de kar dikin gelek kêm in. Ew jî ji ber guhnedana îdarî di vê derbarê de. Ew ê cihê pêkenînê ye. Ew ê ku di taqîgehê de dewam dike niha di beşê singê de dewam dike û ew ê ku di beşê singê de ye weke mumerid ango peristar kar dike. Ew ê ku di beşê eşîa de ye li beşê hawarçûnê û texdîrê kar dike. Şeşem, Derman. Li gorî ku ji arkê re hatiye ragihandin derman bi tu awayekî li nexweşxaneya Dêrkê nîne, ew ê heye jî kêm e. Tevaya ew dermanê ku ji aliyê Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ve tê şandin de ku li ser nexweşxaneyan were dabeşkirin, piştre li ser hejaran were dabeşkirin dema ku serdana nexweşxaneyê bikin. Bi ser dermanxaneyên taybet de tê dabeşkirin de ku piştre bifiroşine hejaran û nexweşan. Heftem, Rêveberiya nexweşxaneyê. Di rêveberiya nexweşxaneya bajarê Dêrikê de gendelî bi awayekî berçav ber belav bûye. Her kesek ku bixwaze wê gendeliyê çareser bike ango di rûyê gendeliyê de biwestê. Cihê wî li nexweşxaneyê nîne. Li gorî sîstemê ku PYD ji rêveberiya nexweşxanê re daniye. Yekê ku karî wî bi tenê eşya ye bûye rêveberê giştî yê nexweşxaneyê. Peristarek bi navê Rojîn Ehmed bûye berdevka Desteya Tenduristî ew bi xwe jî destêwerdanê di tevaya beşên tenduristî de dike ji Çelexa heta ku Dêrikê. Pizîşk Mihemed Ednan ku dibêje pisporê neştergeriya esebî ye ku ew bi xwe jî tu pisporiyek nekiriye. Posta rêveberê tenduristî di nexweşxanê de wergirtiye, lê di rastî de tu biryarek jî di destî wî de nîne. Tevaya biryaran di destê wê peristarê de ye bi navê Rojîn Ehmed. Tevaya fermanberên xwedan ezmûn ji ber Rojîn Ehmed û kesên bi ser ve dev ji kar berdane ji ber berdewam astengî ji ware dirust dikirin û bi bê behane ew siza didan. PYD navendek dirust kiriye ji bo kesên ku nexwendevan in. Di dema sê mehan de xulekê ji wan re encam didê. Piştre belgenameyekê didê wan û dibêjê hûn bûne pisporên tenduristî we di nexweşxaneyê de dadimezrênê. Ji bo gotûbêjek bêhtir li ser rewşa nexweşxana bajarê Dêrkê ji ber xwe me cem Doktor Perwer Silêman pisporê nexweşiyên dil û hawarçûnê. Doktor Perwer Dembaş, Destpêkê de ez dixwazim dema ku navê nexweşxane tê gotin wateya wê çi ye? Yanî nexweşxane pêwîst e çi tê de hebe, çi tê de were dabînkirin bi taybetî nexweşxaneya niştîmanî, wetenî ku jê re tê gotin. Yanî navê wê wateya wê çi ye? Dema ku nexweş herê tê de divê çi tê de bibînê? Serçava dema we xweş bê. Xwedê navê wê nexweşxane ye yanî cihê nexweşî ye û çi kesê ku nexweş bikeve herê wê dirî gereke xizmeta wî werê kirin ku gor îmkaniyatê mewcûd ku xizmet newê kirin jî rê hebe ku ew nexweş herê xestexaneke dî bi rêya wê xestexanê yanî erebe hebe Wê nexweşî ji wê xestexanê rêkê xestexaneke dî ne mirov û xelk erebekî heta bibînin û bibine dereke dî. Wate dema ku çê dê divê jiyana wî bi hemû şêweyekî were parastin. Rast, divê wilo bê. Baş. Nexweşxana niha bajarê Dêrikê Doktor beşê wê gelek in. Bînaye gelek e, behiya wê gelek mezin e. Lê beşên ku tê de bo nimûne min beş beş bihêne xwarê, beşê eşîa. Dema ku bi tenê yek sûretê eşîa tê de hebe, yê bes bê ji bo wî nexweşxaneke bi wî rengî mezin, pêwîst e beşê eşîa çi tê de hebe, amêrên taybet bi wê nexweşiyê sûreta ku digirin, her corê sûreta, min wira navê wan nizanim, tu bi xwe bêhtir amaje pê bikî. Pêwîst e çi di wî beşî de hebin, werine dabînkirin. Heta qismê eşea xweşik bimeşê divê tixtorek binivîsê çi sûret lazim e, çi sûretê eşea lazim e û gor nivîsandina wî tixtorî ku bêjê ez ê tibaqî mehwerî ji serî re çêkim, madda zelîl heye nîne yan jê renîn mixnatîsî yan jê welew sûretê zik bin jî yan singê jî bin, divê tixtor binivîsê vî nexweşî vê sûret vî sûretê ji vî nexweşî re çêkin û û û exissaiyê eşea hebe wî sûretî bixwînê û binivîsê çi tê de ye û tixtor nedî jî yê daxiliyê jî yan jê cîraha jî dikarê dikarê ew jî dikarê sûret bixwînê û reya xwe pê bidê. Bes wexta ku sûret werê girtin û ti kes nebê sûret bixwînê vale. Baş e Doktor Zê bême beşê yekem ji nexweşxaneyan hemû jî beşê pêşwazîkirin wate hawarçûn, îsaf ewelî, dema ku haletên birîndarbûnê her halet ku têne nexweşxanê dor de pêwîst e ew beş bi çi rengî bê, textorên ku tê de kî bin, di çi posporî bi ware bê heta ku amade bin, şêweyê pêşwazîkirinê li nexweş divê bi çi rengî bê. Rastî ez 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 ji xwe yanî nexweşxane Dêrikê ez niha ti kesî tê de Doktor her nexweşxanek doktor mebesta min her nexweşxanek dema ku te got beşê pêşwazîkirin û hawarçûnê ku bi pisporiya te jî bi xwe beşekê beşek jê hawarçûn e nexwe hawarçûna dil e. Rast. Dema ku nexweşxaneyek dibêje pêwîst e ev beşê hawarçûnê ye beşê îstiqbalê îsafê ye pêwîst e çi doktorek dûr de bê çi jê re were kirin dema ku doktor bigihê nexweş bigihê dirî. Divê tixtorê îsafê de rûniştî. Ji kêmayî ve ji kêmayî ve du sal sê sal bin îxtîsas kiribê yan jê exissaî bê yanî îxtîsasê xwe xelas kiribê li wê dirê wexta ku nexweş derbas dibê xestexanê divê cih de ji qîbelê dixtor ve werî dîtin em li vê dirkê renga didin wa rengê reş sor şîn her nexweşekî Heta bi çi rengî nexweşiya wî giran e. Hinek hene divê em cih de bibînin. Cih de textîta dil were çêkirin, sûretê singê were çêkirin, îkowa dil yan jî îkowa zik û dermanên hebin cih de werin danîn û heger ew nexweş em nikaribin di wê xestexanê de xizmeta wî bikin, em zanibin êşa wî rengeke, êşeke Ew îxtîsas li cem el xestexanê nîne, divê erebeke di meşfê de hebe seyara îsafê wî nexweşî bibe xestexaneke dî û tixtorek jî pê re here. Baş e doktor. Niha li nexweşxana Dêrikê ya giştî ye ku bêguman Beşê korona tê de hatiye vekirin. Ev ji rûyê pizîşkî ve, tibî ve yanî çi wateyek jê re heye? Gelo asayî ye, rast e ku beşê korona di nexweşxaneke giştî de were vekirin yan na? Bi rastî em li Ewropa yanî qismê korona di xestexana de bû. Yanî her xestexanekî wek qismekî hinek jê deh text hinek jê 15 text Meselen dikarim bêjim te li tabqa banî yan jî li dereke piçikî dûrî nexweşa yanî di sê derî carna di neqeba wa de hebûn heta tu digihayî wî qismî û kesê ku tê de îş jî dikin tê de dişuxulin dernakevin ne heta ku şuxulê we xilas bibe yanî naçin û nayên di misteşfê de di xestexanê de fe daxilê misteşfê de ye bes cihekî Yanî girtî ye, yanî cihekî ne ne bi misteşfê ve, yanî kesê ku di xestexanê de îş dikin nikarin herin û werin tê de ji xwe re. Kesê ku di mal de bê sibeha saet heşt hat şixulî, ew ço saet çar derkevê an pênc derkevê. Pêşiya hingî nikarê derkevê û nikarê bikevê mal de dikes. Baş e doktor, pisporên ku pêwîst e di nexweşxaneyên niştîmanî de hebin, Divê çi core pispor bin? Yanî her beşek ku ku tê de heye divê pisporê wê tê de hebin yan jî pisporine destnîşankirî tê de hene? Bi xwedê her îxtîsasekî divê pisporê wê hebe. Yanî ez ez dixtorê dil im, ez nikarim reya xwe bi nexweşekî girêkek serî wî de heye yan jî Nezîfek li cem wî heye divê dixtorê cîrahe qerarê bidê fe her her îxtîsasekî her pisporekî divê divê xweyê wî hebe wexta ku xweyê wî nebê di xestexanê de ew qisim tev de divê nebê ji ber ku ku ne dixtor bê ti kes nikare îdare bike. Baş e diktor. Ez ê rewşa nexweşxana Dêrkê ji te re bi kurtî dubare bikim eger te raport bihîst bê. Qismê eşea doktor tê de nînin. Yê dil û hinava zarokan amir dê beşê zaroka de nîne. Ev hemû kêmasî tê de hene. Eger nexweşxanek bi vî rengî bê berev çi eqarekî bê yanî em dikarin bêjin astê wê nexweşxaneyê di çi astekî de ye ev yek. Biya herî duê Çi metirsiyek li ser jiyanê dirust bê dema ku nexweşxaneyek bi vî rengî bê? Jiyana welatiyan bêguman. Bi rastî nexweşxane yanî cihekî ji milet re tê çêkirin yanî gerek xizmeta hemû miletî bike. Bi nêrîna min nexweşxana Dêrikê ez ez ji berî du sal e hatim Dêrikê serdanekî û derengê bi şev min nexweşek bi hewarî ji Paradise bire xestexana Dêrikê. Ez pê re çûm, dawetek bû, dawetek filaha bû, keç pîrek ket erdê û ez jî li gor bûm û ez pê re çûm, dilê wê sekinî bû. Bi rastî yanî ez gihame xestexanê ez ez tiştek nebû ez bikim. Yanî tiştek niv lapê min de nebû, yanî cihazê textîtê nebû, gelek kêmayî hebûn. Yanî min nedikarî ez çiqa xurt bim. Bes tiştin hene divê nêv lapê min de hebin heta ez karibim wî nexweşî mualece bikim yan jê alîkarîkî pê re bikim. Wek têkgirekê şerekî û tu çek nedîde û tu tiştekî nedîde. Ev tiştê wilo mero têşînin bi rastî ji ber ew nexweş belkî ciyek yekî ji me bê bavê yekî ji me bê xwe yekî ji me bê çi kes bê fe. Gereke xestexana Dêrikê yanî kesê ku li ser ke îdare. Tixtorê me li Dêrikê zehf in û jêhatî ne jî. Gerek bi hemû kare rûnin û yek ji wan tixtora bibe mudîrê misteşfê. Yanî ew tixtor nêv xwe de tixtorekî bixin mudîrê tibbî yê misteşfê. Wekî dî bira mudîrê îdarî jî hebe yê ku îdara misteşfê îdarî dike, şiûnê taqemê temrîdî, lijna teşîra û ev tiştê ha umalê nezafê, heres. Ew mudîr îdarî ji wan re dibe. Bes mudîrê tibbî divê hesran tixtor bê. Kêr nayê mudîrê misteşfê ne tixtor bê, mudîrê tibbî. Wexta ku di nêv xwe de yekî bineqînin ke mudîr û ew atiba hemû di misteşfê de bişuxulin. Yanî atibayê dêrikê ji ber çi di xestexanê de naşuxulin helbet zehmetîn hene yanî ewaîqin hene divê ev hevdû re rûnin û biştexilin. Mişkila me di Kurdê ji ber çi hûn di xestexanê de naşuxulin hema herêkî du saete bişuxulîn. Dêrik bikeve wê di bin tixtora re bikeve. Tixtor gelek in û jêhatî ne jî hemû jî. Baş e doktor ez dixwazim bes tu vegerê ew haleta bi te re çêbûyî. Te got beriya du sal e ev halet bi te re çêbû ku tu çûyî te ti amêrek bir tisê xwe nedî te nikarîbû îs'afatê ewelî bêjin yê hewarçûnê ji wê nexweşê re bikê. Eger tu bêhtir ronahiyê bixê ser de tu bi hûrgulî behs bikê ew haleta ku tu bi te re çêbûyî û tu bi xwe hazir bûyî. Bi rastî min nexweş ji Paradise vakirine min got va nexweşek ketiye ez gê seyara Ya Sotoro bû, pîrek tê de bû, dilê wê sekinî bû. Me dilê wê me niha ji seyarê de jêr çêkiriye heta em gihane xestexanê. Ez gihama mal de cihazê textîtê cihazek hebû bes ew cem me elektrod hene, lesqe hene divê em deynin ser singa nexweş heta ku cihazê textîtê pê ve bibe ew nebûn. Ez nizanim dilê vê niha çi ye, nizm heye yan nîne, ez ê wisa bimînim yan na, çi nizm e, betarî jêr dibe yan navê. Ji binî ez tiştkî nikarim dil biqeyimînim. Tixtorê ê muxedir bi rastî şikêmayî ve piştî ribek saetê giha. Tixtorê minawib ez bawer dikim teqrîben 20 deqa 25 deqa nûka hat. Ez hema her li xwarê me mumerridek bi min re ye, ez dibêjim ê de ka filan tiştê dibêje wella ma bî. Ez dibêjim ka filan tiştê dibêje ma hene. Zehmet bû bi rastî yanî ez ne hicûmê dikim ti kesî bes ez tiştkî dibêjim bi min re çêbûyî ke kurê kurê Dêrikê û nexweşek fec'eten yanî mumkin e ew nexweş ey însan ba mumkin e ey ey însan ba min xwe re biriye xestexanê ez dixwazim xizmetkê jê re bikim bes tiştek tune ye û nîhayeta vê haletê nexweş wê bimire. Baş e diktor pirsa herî girîng di vir de. Ew te bi xwe jî amaje bi wê xalê kir, ew diktorên pizîşkên pispor û yê jêhatî di bajarê Dêrikê ku li nexweşxaneyê kar nakin. Bêhtira wa dûr ketine her yek û bi sedemekê û bêhtira wa jî sedemên astengî ji aliyê îdarî ve. Lê niha rêveberiya wê derê rêyek dane pêşiya xwe, senterek vekirine. Ev zanyariyên piştrastkirî ne bo te dibêjim û radikihênim. Senterek vekirina kes natenê di dema sê mehan de belgenameyeke tenduristî didê wan ke. Di vir de bes dixwazim heta ku karibe belgename tenduristî bistênê pêwîst e çi bixwênê çi nexwênê heta ku bibe pisporekî tenduristî û herê nexweşxane dewam bike biryarê li ser jiyana xelkê bidê. Di sê mehan de birwaname ya pisporiya tenduristî werdigirin û dewam dikin li nexweşxana Dêrikê. Pênc sal. Li hemû derê vê dinyayê pênc sal in. Kêmî pênc sal e tu nikarî tu bibî pisporê tiştekî. Divê pênc sal e tu di xestexanekî de di wî pisporî de bişoxilî heta tu bibî exissaî. Wexta ku tu bixwazî vije hê jî pêş de herê divê tu hê bêhtir bikî. Yanî tu dil bikî pênc sal in. Pey dil re tu bêjî ez ê Qestera çêkim yan jî ez ê ser semamatê dil bişoxlim tê hîn jî sê sala pey re bikê fe meseleta sê heyva û du sala ev. Ne sê heyv diktor ne sê sal sê heyv. Vale sê heyv tu nikarê bibê mumerid. Baş e Doktor Perwer niha çareya herî bi lez Çi ye heta ku jiyana xelkê Dêrikê were parastin û ev nexweşxane bikeve ser piyê xwe de? Rêya min yanî em dixwazin wek carna jê meşakil û tiştê mewcûd gelek milet jî zanê çi ne. Carna jê mewro behsa hilûla bikê baş e. Fe rêya min. Nuqtayekê mudîrê îdariyê misteşfê tixtorek bê ji Dêrikê bê. Tixtorê Dêrikê wî bineqînin nêv hev de îxtîxabata bira çêbikin. Nuqta di doyê canibê herêkî muhim qismê îsafê û hewariyê ye. Yanî niha nexweşek li xana serê dilî bisekinê heta erebê jê re bibîn û heta ew nexweş bigihê misteşfa Dêrikê ço yek li endî werê wilê çêbibê nefsê mewdûê ye. Gerek e şkîmayî ve şeş erebê îsafê Weke vayê hewariyê ku dizikê bajêr de digerin, gereke şeş erebe ji wa yek li Endîwerê bê, li Tildarê bê, yek li ser rêya Zihêriyê bê, yek li ser rêya Qamişlo bê, yanî bi hemû tîcahate de erebek li wir sekinî bê, du xort yan jê keçik ferq nake tê de bin, ew aşkê mayî ve şeş meh dewrek kiribê, çawa îsafatê ewilî bikin. Û ey halek îsaf li dora Dêrikê li Kûdirê çêbibe telefona sentralê lê bidin binihêrin ji xana serê hatiye wê bi wê erebê re biştexilin wê bêjin herin filan derê nexweş wê zûtir bigihe xestexanê û di xestexanê de jî gereke tixtorek di îsafê de rûniştî bê ne telefonayê lê bidin ji malê werê. Û her du kê di îsafê de jî rûniştî gereke muheyye bin. Niha ji vê nahiyê ve tedrîba vî taqemî yê ku di wan ereba de rûnê û yê ku di îsafê de rûnê taqemê temrîdê yanî ev ê ku îsafatê ewil ez yek ji eşxasa me ez dikarim bêm Dêrikê û ez dikarim heta bi şeş meha jî li Dêrikê rûnim û ez wî taqemî biheyînim ku karibê xizmetê bike heta ew nexweş ji mala wî bigihîne xestexanê. Te bi xwe doktoreke xwebexş qest mebest hat yanî tu werê ji welatê Ewropa tu werê terê Dêrikê xizmetê bike mebest hat ew e? Mesele ku ez dikarim bêm şeş heyva rûnim li Dêrikê min tiştek ji kesî navê. Ku bêjin va me menzûmek îsafê çêkiriye, va me deh erebê îsafê anîne, çi tê de lazim e, hemû tişt mewcûd in, maye kesê ku tê de kar bikin, bila bêjin va 20 xort û jinên ji Dêrikê ne an ji dora Dêrikê ne, em dixwazin ev însan hazir bibin ku hûn wa di wa ereba de bişuxilînin, her yekî bila li ser me fireqekî bisekinê ku telefon ji derekê hat, nexweşekî dilê wî sekinîye yan jî nexweşekî wez'ê wî gelkî giran e, ew ereba herî nîzîkî wî telefon jê re werê kirin û herê wî nexweşî bîne û vegerê. Fe ew kesê ku wî karî bikin di erebê de ez dikarim wa biheyînim ku karê xwe bi timamî bikin heta ku ew nexweş bigihe xestexanê. Kêmî şeş heyv çênabê, divê kêmayî ve şeş heyva werine dermandin û li ser erdê yanî erebe mewcûd bê û telefon were û em pev re herin û em çi bikin û em pev re vegerin. Fe ez dikarim vê xizmetê bikim ke hel. Belê. Baş e, gelek spas ji bo Doktor Perwer Silêman, pisporê nexweşiyên dil û hawarçûnê ku tu gel min bû gelek spas. Komên zibil yên Rodko xelkê bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê bêzar kirine û êdî xelk ji ber bêhna nexweş nikarin di malên xwe de jiyan bikin û îro xelkê taxa Hilêliyê ya bajarê Qamişlo mangirtinek li dar xistin û rê li pêşiya alavên taybet bi veguhastina zibil girtin û daxwaza dîtina çareseriyekê kirin. Her ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser komên zibil yên Rodkok û xelkê bajarê Qamişlo gelek bêzar kirine ji ber bêhnê. Ji ber xwe dime cem nivîskara Kurd Şems Enter û herwiha Kak Delîl Elî welatiyê bajarê Qamişlo. Kak Delîl ez ê ji cem te dest pê bikim ewil. Kak Delîl dixwazim tu bêhtir pênaseyekê bidê Rodko ew zibilê wê nake li ku derê ye? Dikeve kî da Qamişlo de çiqasî dûrî bajar e? Eger tu pênaseyeke cografî destpêkê de bidî de kerem ke. Temam. Spas ji bo te û ji bo guhdarê Art TV. Gelek spas. Ev zibala Rodko li gorî Hilêliyê bi du kîlo sê kîlometre e. 52 bîrê avê tê de ne, xelkê Qamişlo tev ji wê avê vedixwin. Yewmiyen, rojane 350 heta 400 ton zibil lê tê avêtin. Û ev ke welatî ev çar sal em muracea belediyê dikin û ev sê reîsê wê tên guhertin jî û doza din û safî bikin. Mixabin hîna jî wek xwe yê û hîna jî tê şewitandin û hîna jî zarokên me ji ber nexweş dibe. Kak Delîl dengê min dike. Te behsa bîrê avê kir. Bes ez dixwazim tu di vir de bêhtir bisekinî, di ronahiyê bixwe ser de. Çawa bîrê avê tê din û bajarê Qamişlo jê dibe xwe di nava zibil de ne? Bidabit 52 bîrê avê Qamişlo giş ji wê dekê ava xwarinê ye. Tê heb ji wa sekinî bûn ji ber teserruba eva nîfayata. Ji va sê meha pêncê di jî ana sekinî ne. Yanî ku berdewam bike ya yê bîr tev xera bibin, bifestin ji van mewadê etwî û ya jî kinê êrokê la semehella mecazir min ji Qamişlo çêkin. Baş kak Delîl bi min re bimêne ez ê çime cem Xanim Şems. Xanim Şems dem baş. Ev zibilxane her navek lê tê kirin Rotko. Yanî ji ber çi heta niha weke kak Delîl bêje ev çend rêveberê belediyê hatine guhartin heta niha yekî ji çareserî netiye û bi taybetî ku ava vexwarinê ya bajarê Qamişlo di nava wan zibilî yanî di nava wî zibilî de ye û ew Zibilxana rot ku heta çiradeyekê bêzariyê û nexweşiyê û îz'aciyê ji xelkê Qamişlo re çêdike. Eger tu behsa rewşa xelkê bikê dema ku ew zibil wê dirê û tê şewitandin bi taybetî. Bi rastî ev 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 cih tê avêtin li rot ku ev bermayik û qirêj û û dûman û zibala belek piştik dirê Ji berî 40 salî dil wir bû ji eyamê gi nîzam jî bêdekê hukm dikir lê ne ne li wilo li vekirî dişewitandin û ev bayê gi gi ev qa mikrobat û mar tê dikir ser xelkê dihatin ne bi vî hawayî dişewitandin yanî bin ax dikirin û wê çaxê jî beled ev qasî fire nebûbû û mal negihabûnê ana dikare bêje nema gundek ji Derdora Qamişloyî dikare bêje bi ser Qamişlo ve yî ji ber ku û em zanin pê jî kîja malê ku li terefê welata ava dikin, terefê beleda ava dikin ê hejar û feqîr in. Yanî ev ê hejar û feqîrî ku li terefa beleda ji xwe re xurfek û mitbexek ava kiriye ev ev mij û dûmana û qirêj jî bi ser ditê nexweşiyayî û feqîrbûna wî bêtir halê wî perîşan dike. Yanî ez nizanim ev qa mewaridê vê îdara zatî dikare bi va xenadiqa bikole û dikare bi va şaraa navê çi ser şaraa bigire û xelkê tifê de jê nedî gitûtiya bike. Yanî ev mesrefa han li tiştekî wilo kiriba tev ke em zanin pên gerandina evê zibalê bi rastî gelek jêr divê. Lê hima çareserî mueqet jî karîba jêr bidîtaya. Wê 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 bê wê bêtir di çavê miletê bibaya wellahî ev îdare karekî ji vî miletê re dike. Baş e xanim Şems, xanim Şems di vir de niha çareserî heye meselen ku wê zibilxanê bo veguhazine cihekî din yan çareke bilez jê re binyanî çareserî heye li ber dest û nekirine? Tev xelkê tiştê xwestin ku hema neşewitînin. Yanî bi şewitandin jî usûlên jêr hene. Şewitandina ku wilo li çola bişewitîne û wextê ku bayekî tê li beled giştikî bela dike. Karibin di cîkî girtî yanî cîkî jêr bikolin û di piçkî ku bi kolayî bi tê bişewitînin an jî mana yanî erd fireyî karibin li cî Cîgê veguhêzin ge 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 xelk lê tune bin ge ev qa tesîra selbî li li xelkê neke yanî em zanin pê bê çi xwe nexweşiyê seretanat ta û û ê û ê çerm û ê ê ê sîngê û bê çi xwe ke asarê wê li ser xelkê hene. Baş e xanim Şemis bi min re bimêne. Kak Delîl îro mangirtinek em bêjin li pêşiya li wê Xelkê Hilîliyê mangirtine kiribûn û rê li pêşiya we alavên taybet ku zibil vediguhazin we girt. Yanî daxwaza we di wir de çi bû? Gelo kesî bersiva we da? Yên rêveberiya PYD'ê yên belediyê ku werin çareyekê ji we re bîn, sozekê ji we re bidin. Çi îro çêbû di wê mangirtinê de îtîsamê de eger tu behs bikî? Temam. Tevî beriyana me ku me got çar sal em mutabaat dikin û îtîsalatê me bi wan re hebû û soz dan me û got wede wede ana ne wedeyê wilo ye hûn rabin wedeyê me xerab e û me da dû wan me got heta ka bigê dawî bê me çi fêm bikin. Ê me dî got nû giş vala ye û lilesef sozê wan jî giş pêk neanîn. Me got me derkevin herekatê bikin va aliyatê wan bisekinînin. Leelle û leese tewasilê bi me re bikin, bêjin bê em sûckar in, sebrê me bikişînin. Em sê saet û çar saeta jî li wê dekê man, kesî me tewasil me kir û nehatin ser erdê û negot ka metleba we çi ye û negotin em ê zor hec bikin. Baş e, çare çi ye ji ber çi xelkê Hilêliyê bi kamil rêk nakevin bo nimûne û berê xwe bidine belediyê çareyekê bibînin yanî ji daxwaza we yek nûneratiya we bike yan tev de hemû herin ji ber çi hûn vê çendê nakin yanî çareseriya we ku pêşniyar kiriye we ji we re pêşkêş kiriye muqterehê we çi ye? Temam. Mamoste, ez bi çar sal me ji te re em çaverê in. Em ke welatî em çûn û me telebî jî qedimandin bes vala bû. Milet giyayê derecaya sê distê xwe ji rîasa belediyê şûştiye. Belediya go ne di riya întîxabata re hatiye. Belediya go di hatiye întîxabkirin di riya eşxasnî mueyen re bera bûlo bê bera bûlo bê. Ka reîsê me yî belediyata tê întîxaba çêkirine cem e. Na. Baş. Xanim Şemis, çare, pirsa ku herî giring, madam kêşe heye pêwîst e bi dû çarekê were kirin. Yan jî çare ew e ku xelkê Qamişlo teayuş pê re çêbibe, bielmeyî de bêhna wê û berdewam bê serî. Ê wela wek çare bi korona re dibe wê ana bê jî bibe yanî wê ew jî nexweşiyê wê zêde bela bibe û ti bawerî nema bi yanî baweriya xelkê bi îdarê nemaye bi rastiya xwedê yanî ev derdek wilo mezin û ev çar sal milet dayî di wan gi çareseriyê jî re nebînin baweriya milet gelkî di wan şikestiye. Yanî karin çareserîkê mueqet jê re bibînin wek ana me got hema bin ax bikin vê vê zibalê û û neşewitînin ji ber ku roja wek do do hesren do bakê xerbî dihat û ew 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 mij û dûman li nav beled bişî bela bû xelk derketin ji malê xwe digot ka bê mala cîranê me şewitî bê çi bûye yanî bi rastî wek min arî parçê ewr piştik kuro reş û tarî min got qey meydana şer e bi rastî. Rêveberiya miletê wê jêr ne derdibe, ne ti rêveberiyê û baweriyê me gelkî tê şikestine. Gelek spas ji bo nivîskara Kurd Şems Enter û gelek spas ji bo Kak Delîl Elî ku hûn bi me bûn. Gelek spas. Li navçeya Cindirêsê ya Herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûn navbera du grûpan de derket. Di encamê de birîndar ji her du aliyan ketin. Şer û pevçûn li her du gundên Eşka û Qujoma yên Cindirêsê derket û bi çekan rûbirûyê hev bûn. Ji bilî ku tirsek kete dilê xelkê her du gundan de birîndar jî ji çekdaran ketin. Derbarê sedeman ji dereke taybet ji erkê re da zanîn ku şer li ser mal û milkên welatiyên Kurd rû da ku her grûpek dixwaze destê xwe deyne ser malan da ku ji xwe re bi kirê bide yan jî ji kesûkarên xwe re tê de bi cî bike. Her li Efrînê welatiyekî Ereb yê bi temen di bin gefa çekan de hevjînî bi keçeke Kurd re pêk anî. Jê deran dane zanîn ku welatiyê Ereb yê bi temen yê temen 60 salî keçeke 21 salî ji gundê Çiqila yê navçeya Cindirêsê anî û hevjînî pê re pêk anî. Heman jê derê tekez kir ku wî Erebî di bin gefa çekan de hevjînî bi keça Kurd re pêk aniye. Ji dema şerê Efrînê bi dawî hatiye tenha çavên malbatan li vegera kurên xwe yên windayê û revandî dimînin. Li gorî Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ragihand ku Ferhat Mehmûd Îbrahîm yê ji gundê Hesendêra ji 29 Adara 2018 ve ji aliyê grûpên çekdar li ser Rêbenda gundê Turindê hate revandin heman ji derê da zanîn ku hin kesan ew ciwan li zîndana Errahî û zîndana Sico yên Ezazê Ezazê de dîtin ku ew zîdan di bin destê çekdarên Ehrar Şam de ne. Herwiha ciwan ciwanê bi navê Hogir Şêxo ku ji gundê Dûraqliya Salê ve winda ye ku bi xwe jî bi neçarî tevlî leşkeriya PYD'ê bûbû, tenha tu agahiyek li ser her du ciwanan nîne. Niha jî ez ê berxwe bidime cem çalakvanê Kurd Mistefa Şêxo li ser mijara çarnivîsê her du xortên windayî ku beriya çend salekê ve winda bûne. Kak Mistefa Dembaş eger tê ronahiyê bixê ser çawaniya revandina wan de bi çi rengî hatine revandin kerem ke. Ew temaşvanên hêja re mamoste. Ev du xort ji Efrînê yek jê Ferad Mehmûd Îbrahîm ji gundê Hesendêra û yek jê Hokir Zekeriya Îbrahîm Şêxo ji gundê Ziraqiya. Ferad li gund ji gundê Hesendêra bû ew li gundekî Şêrawa bû. Gava ji Şêrawa ve dibire vedigere gundê xwe li Hacê Stirîn de hatibû girtin di dew 29 sitya 2018 hat girtin. Di dîwera demekê hevalê wî dostê wî yanî yekî kurd ji hepsê hat berdan û got ku li hepsa Raî ye. Û dîra jî xeber jê hat ku niha li hepsa Sicyo ye. Lê rewşa wî yanî sal teqrîben heya niha xudanê wî mirovê wî ew nedîne. Yanî rewşa wî çawa ye bes ew ji girtîngehên tên azadkirin nûçeyê wan dibin. Û jê Hogir ew xortekî 28 salî ye, bavkê du zilame ye, Hogir Zekeriya Îbrahîm Şêxo ji Dirixlê ye. Ev xorta gava şerê li Bersaya bûye di 28 yeka 2018 ev şer çêbû di dîwera bi heftakê telefîn mal kir di nav vera ya di baxê Dîkmedaşê bû telefîn xudanê xwe kir ku rewşa min suriştî afen tenduristî ku ne baş e ez wezayê min xeter e min xwe bikin. Di wê demê de girtin heya niha çareser wî nexweşiya kes nizane li ku derê. Ev xwedina teqrîben ser salkê du sal Baş hene. e kak Mistefa kesûkarê her du xortên revandî yanî tu şopandin nekirine bi dûv wan her du zaroyê xwe de da ku çarenivîsa we bizanibin bêhtir bizanibin hal ku dê ne. Belê belê her du şopa wan dikin bes ew jê re tişt nabêjin yanî meselen ew dibêjin yanî niha dest Ehrar Şam de meselen Hera dest Ehrar Şam de te erwan bêje dibîn ne cem e cem şirta eskerî ye cem şirta eskerî dibî cem wan e yanî ew nizane heta niha rewşa wan çawa ye yanî hewl nade yanî jê re xeber nadin ku xortê wan li ku nizanin li ku yanî nizanin ew welayê wan çawa ne. Baş e kak Mistefa pirsyara herî girîng di vir de dawîn zanyarî li ser wan bi tenê ew e ku di zîndanên Raî de hatine dîtin û di bin destê çekdarên Ehrar Şam de ne. Piştî wê ti zanyariyek nehatiye naskirin? Nehatî naskirin. Xaseten Hogir, Hogir roja de ewwelî de yanî ay yekemîn de ne xuya heya niha. Ew nizanin li dinyayê sax e, ne zanin Xwedê nekê ew mirî ye. Yani rewşa wî ne ew e. Bes ê a Ferhat girtîgeh hatin azadkirin, xeber dan mirovê wê gotin niha li Raî paşê jî dawê jî gotin li Sicû ye. Baş e Lê derin cem wana nikan bibînin. Gelek spas ji bo çalakvanê Kurd Mistefa Şêxo ku tu bi min re bûyî gelek spas. Li gel nêzîkbûna demê hilbijartinên bajêrvaniyên Almanya û Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên xwe berbijêrkirina li welatê Almanya xwe ji bo hilbijartinên bajêrvaniyên amade dikin ew jî da ku bikaribin Kurdî li wî welatî bikin. Ji yekem roj ve erkê ev dose rûmel kiriye û berbijêrên Kurd yê ku li Elmanya xwe berbijêr kirine xwe di rêya erkê ve dine naskirin û projeya xwe ji bo pêşerojê jî eşkere dikin û niha jî yek ji wan berbijêran li gel min e xanim Narîn Umer berbijêr e. Kurd li bajarê bibûre eger navê bajar ji bîra min çû ji bajarê Kolên xanim Narîn dembaş eve demeke propaganda diaya întîxabî dest pê kiriye ji wê rojê ve heta weke niha yanî çi dwa roja de çêbûwe wa weke berbijêrê Kurd we çawa xwe bi xelkê daye naskirin revenda Kurdî bi taybetî. Û daxwaza revenda kurdî ji we çi ye weke berbijêr ew çi ji we re dibêjin, dibêjin ew çi bikin pêşeroj de eger hûn derketin. Roj baş te û ji bo temen û çerxanên hêja. Gelek spas. Tiştî me heta noko kiriye me hewl da dengî xwe bi xelkê me kurd li viderê revenda kurdî bidin. Û jê re şirove dike ji bo çi girîngiyê va hilbijartinê ji bo me heye. Ji bo me wekî Kurd û wekî penaber li va welatî Nordrhein-Westfalen. Belê. Girîngiyê xwe heye gêno ême ku nibin ciyê biryarê li şarederiyê Kölnê ku nibin alîkar bin. Gem ku nibin fêde berjewendî ji siyasetê ji van welatî bi rêv û tê dan û standin ji bo penaberan ku nibin li û derê cihê biryarê amade bin. Ber wê de jî xwestekekî min î pir girîng heye ji hemû kesê me mar re bispalin, hemû revenda kurdî û penaberê di welatî din herin ser sindoqa deng bidin. Bi dengî we alîkar im. Baş e xelk xanim Narîn xelk karê çawa deng bidê mesela yeka ku bixwazin hawirê deng bidê rêyên dengdanê eger tu bêhtir bidê xuyakirin. Rê dengdanê sê şêwe dengdan li vir li Almanyê heye. Yanî hikûmetî vir Kölnê pir alîkariyê me xelkî me kirî. Yek jê dikane here ser sindoqê ciyê tu lê dijî Rathausê ya jî Bezirksstanovî xwe ciyê şarederiyê tu lê dijî dikane here dengî xwe serrast bide. A duwem jî dikanê bi rêyê namê yanî bi rêkê online dikanê name Bixwazî ge tu li mal dengî xwe bidî. A rê siyem jî. Ya online bes ewa online get bêhtir dê xuya kirin ew çawa ye bi çi rengî deng bidê xanim Nerîn? Hew namek ji a hew namek ji şaredariya Kölnê tê yanî ji muhafazaya Kölnê tê ji te re dibê tu heqî te mafê te li întîxabê heye li hilbijartinê heye û di wê derê de jî Ji te re hewl didê tu konê bi rêkê namê bixwazî ya jî tu konê bi rêkê online bixwazî. Rêkê online ku dike li alî rastê li ser namê li ku derê bi rêyê telefonê wek ku dê tu dixwînê ji te re novî te dertê, edresê te yanî cihê tu lê rat dirûdinê ji te re hewl didê. Û paşê jî tu konê roja zayînê xwe roj, mehe û salê. Û bo tûnî tu konê ev online sitê ew ê nameyê hilbijartinê bixwazin. Baş e xanim Narîn bersiv Tu konê here ser bibûre. sindoqê yanî naka di cem te wext heye heta roja dew sisî niha 2020 tu konê here dengê xwe bidî. Heger te name jî tune be Dengdanê dest pê dîsa tu kiriye? konê here. Dengdanê niha dest pê kiriye? Dengdanê dest pê kiriye. Baş e, hilbijardin di sêzdehê mehê de ne yanî çawa dest pê kirine? Çend bajara dest pê kiriye? Li vir me li Rosenrhein Westfalen li hemû li dero dest pê kirî bi rêyê tu herê Bezirks yanî Rathaus û tu herê bi rêyê namê online tu bixwazî tu hilbijartinê xwe dikê û tu namê dişînê ji yê deyrê hikûmetê. Ya jî tu naxwazî naka roja dew sismî mehê ewa roja toliyê tu konê herî ser sindoqê û dengê xwe bidî. Yanî niha niha jî direya sindoqê ve heye yan bes sêzdehê mehê direya sindoqê ve heye? Ji naka de sindoq heye û ji naka de jî konê herî ciyê xwe bêlinin ji xelkê re hewl dane tu konê herî dengê xwe li wir bidî. Baş e, li gorî ku întîxabata dest pê kiriye hilbijartinê yanî revenda kurdî berê xwe didin ku deng bidin yanî Bi yanî helwêsta we li hember çi ye? Dibêjin em ê deng bidin yan ne? Ew tiştekî ez nizanim ke deng didin lê bes hêviyê me ji xelkî me heye bi taybetî li Kölnê dixwazim bi xelkî me Kölnê re deng kim herin ser sindoqa dengî xwe bidin. Heva pir ji me re girîng e dem xanibin pêwendiyê bi siyasetê bi kesê li vir partiya Alman pêwendiyê bikin. Derd û êşekê miletî xwe û xwe li va bajarî biwangînin. Ber wê de jî pir gind e û ev karî me karekî xwebexş e yanî tetewûe ye. Ber wê de jî pir girîng e ji xelkî me alîkariyê me bike geherê dengah bide. Baş e, gelek spas ji bo xanim Narîn Omer ku tê bi min re bûyî temaşevanê hêja bûya em gihiştine dawiya bultenê. Her şad û bextewar bin.